Haziriyê me ji bo Newrozê yanî qederekê berî du meha sê meha em haziriyê Newrozê dikin. Ji xwe Newroza îsal Newrozekî cuda ye. Rixmê ew qase balafirê ku hatin û ew qase êrîşî ku li herêma taybet li herêma Cezîrê hat kirin, em bêjin ji ji Dirbêsiyê hetanî Dêrikê yan jî hetanî Hesekê êrîşa dewleta Tirk nesekinî heta di aliyê binya tehtî di aliyê binya tehtî dixwest ku gel wekî gel bêîrade bike yan jî di aliyê çandê de Endamê çand û huner bê prova, bê berhem derketin yanî xwesteka dewleta Tirk lê ema jêr negiya serî ji ber ku helwesta me me dayî nîşan wek endamê çand tevgera çand û huner heme hereketa tevgerê li herêma Cezîrê û giştî Bakurê Rojhilatê Sûrî jî bersifa me berhemê me yê. Li ser meqamê Rojava ji nava wazên Kurdistan Li ser meqamê Rojava li xweşiya dengê Zakî. Birovatê Newrozê de ev du mehe me dest pê kirine. Him birovatê Newrozê jî û hûnê heştê Adarê jî ji xwe stranê me yê ê Newrozê wê heştê Azarê gelkî ji hevdu cuda nabin. Piştî em şahiya heştê Adarê diqedînin, em cam stranê Newrozê jî dadikin ser bernamcê xwe, xweş derbas dibe û ji xwe demê berê jî zor û zehmetî gelek hebû. Di milê tirsadê kom tune bûn, komik tenê hebûn, bi zehmetî derdikin koma me newêrîbû em strankê bêjin, me newêrîbû em xemla xwe li xwe kin, bes destpêka şoreşê em serbest dirin û tên. Yanî em çi bikin, em çawa bikin, komê me pir bûne, endam pir bûne, hemû derfet li pêşiya me vekirî, ti astengayê em nakişînin.